Erê temaşevanê ja êdî werzê dirîna genimê helbete li Kurdistanê û li Rojhilata Navîn bi giştî zêdetir çandina genimî pişt bi ava baranê girê dide. Gelek cara te dît tişke saliye baranekî pêwîst nehat êdî qedera genimî jî wekû baş nabe. Helbete genim jî yekî ji kerestên sereke yên xwarinê ye li welatê me û li piraniya welatên cîhanê jî. Û li Rojavayê Kurdistanê jî her çende îro îsal 10 sent pêtir ji par bû bihayê genimê hatiye destnîşankirin lê ji ber ku huşke salî bûye rewş hinekî baş nebûye hêşta cotkar daxwaza pêtir alîkariyê dikin. Birêz Xalid Emîn ew cotkar û bazirgan e li Qamişlo digirmê ye. Birêz Xalid ê vara te baş be. Êdî gelo rewşa genimî û bi taybetî jî kirîna genimî ji aliyê aliyên peywendîdar ve çawa ye? Êvara we bi xêr, saeta we xweş we ronî da ser vê mijarê. Rastî ev ne ne mijar e, ev jiyanek e. Yanî yê karker rastî jî yanî aloziyê gumtêr derbas dibin. Ne kirîn tenê ye lê heye tovê ne baş. Tovê yê mesela dijmin te neyê bihûsa ye, neyê her erdê ye. Yanî dibê qey carna jî wextê tov didin dibê belkî ji heme erda re dimeşe. Hinek jî erdek jî heye nameşe. Carê digo Qasî, digo Şam, digo Eksar, digo Bihûs, digo Îkar. Ev yanî dewletê dema wê dikir. Wezara Zîraa lazim yanî ne ji bo kiryariyê tenê bê. Ji bo dema wê jî bê. Dema wê nake derman heye. Dermanê mukafeha yê geya heye. Eva aşêf wextê tê de bibe. Aşêf nema bi tevrik û navî çiya bi Qedûm derman maya mukafeha eşab erîda ji bo ew germê hanêkê baş derkeve. Tovê qencî dirasekerî baş derkeve. Yanî eva ne li vê tenê maye. Ya di duwê jî ev tê xuyakirin par bi 30 sentî sû hinekî. Îsal bi 42yê kirîne. Ê de baş e yê tov nîne. Navê çi ye yê bej. E bej nîne û tovê xwe yê gul malê ya 100 dolarî ton cem xwe hiştiye û îro an heke yê bi 420 a bifiroşe. Yanî wek ez dibêjim rastî jiyanek xirab e, aloz e, ez te re bêjim yanî nexweş e, nexweşiya wê nake zor e. Yanî xelkê gunda wextê digo yanî xêr di gunda de nemaye em ê berê xwe bidin bajar. Ê dika kerem ke vê cihekî di bajar de jî çêkin û ala kin. Yanî demografiya me xira dibe, jiyana me xira dibe. Yanî gelek tişt xira dibin. Yê ku got ez bêjim te guhdana çandiniyê bibe gund yanî îstiqrar tê çê dibe, fira dibin, mezin dibin, heywanên xwe pê dijê dûvdirêjî hevdû ye bi hev ve girêdaye yanî belkî ne çaxê mijar ez ser textiya wê bikim lê yanî jiyanekî kamil e. Carê me digot bajarê nêzîkî gunda ew bi xêr in. Belê kak Xalid, îsal dibe rewş cudatir be. Îsal tu zanî jî rejêma Esed nemaye, peywendiyên Rêveberiya Xweser di gel deverên din yên Sûriyê hene. Dibe yanî kirîn û firotina genimî jî hebe û tu zanî jî Rojavayê Kurdistanê bi taybetî herêma Cizîrê weke saleke xezayî ya Sûriyê tê hesibandin. Kewata ew pirsgirêkên tu behs dikey ku wekî pêdivî alîkariya we nake ne vê çi bandoriyê li ser emn xezayî çêkin? Yanî de baş e ena vextê derman hatibane dermanê mukafeha hatibû genim wî saxtir bane. Sotemenî bi nirxekî kêm hatibana ew jî kê baş bû. Dama gênim û deyn û çwal meselen heta qirûd muyessera hebûn carê dewletê dida ew jî kê baş bû. Vê mûsimê qismek distan Belê mixabin diyare peywendî baş peywendiya me baş nîne xet baş nîne ya internetê. Êdî spas bû birêz Xalit Emîn cotkar û bazirgan ji Qamişlo gel me dabû.